Ze niha jî berê xwe bidime cem çalakvanê Kurd Pîrkel Kobanî bi mirê de ku ronhêke bêhtir bixe ser pêşveçûnên navçeyên Kobanê Girê Spî de ku ev du roj in teqîn tê de çêbûne balafirên bê balafirvan bingehên PYD kirine armanc û navbera grûpan bi xwe de jî şer û pevçûn heye. Kak Pîrkel dembaş em ê ji Kobanê dest pê bikin. Ew çi mesele bû ku digotin balafirên bê balafirvan bingehên PYD kirine armanc kerem ka. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanê we re. Bi rastî yanî min rapora we guhdarî kir. Pirsê we de ez bêjim yanî ew balafirê ku bê balafirvan di saet sisiya de tam saet sisiya de du qumbil çekiribûn yanî nuqtakê em bê hindê mekteba senawiyê lêr dibên dibîstana senawiyê di Kobanî de nas e. Li wê derê li nuqtakê yanî em bêjin makînakê xistibû jî em yanî tevî ku gor di darazantî dibêje nuqtakî asayîşê bû na ew bi xwe li ciyokê makînakê xistiye xuya ye yanî şexsiyakî îstîhdaf kirine bi vê awê bi vê balafirê. Yanî ê tiştê ez bibêjim balafir vê balafirvan xwe Yanî ji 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 nûyê drone e. Yanî drone ew ew balafirvana yanî kanê merî yanî kesê hanê wekî IŞIDê yanî em bên îstîmal dikir ew e DAIŞ. Mesela yanî fesalê ew îstîmal dikin vê ew e. Fehm nikarin niha bûn mesela niha du rîwayet hene. Rîwayeke dibêje ew balafirvana yanî ê ku Gor yanî miletê Kobanê û gor daxwayaniya ku ew e derxistiye PYD derxistiye dibê balafir ê Tirkiyê ye. Lê li halî dinê mesela merî pê de bifikirê yanî ew xîlafek siyasî hundirê Mesedê û Qesedê de heye yanî îhtîmalekî pirî mezin e ku kesekî şexsiyekî ew îstîhdaf kirib. Belkî ji cem kes ne daxwazin îstîhdaf bikin. Yanî piştî yanî tiştnê siyasî çêbûne di orta ew ê de. Ortê Esedê Mesedê xîlaf heye û nêzikbûna meclisê û ew ê Qesedê. Belê. Ew ew tişta di vî warî de yanî du sînaryo gor ez dibînim du sînaryo divê pêş me hene yanî em nika. Kanin bibêjin heta niha daxuyaniya Tirkiye belli nekiriye ku yanî me kes ne me me nuqatnê asayîşê Kobanê ya kesê Kobanê me li ti derê wan xistiye heta niha yanî ez ji vê sibê de heya niha li ser awê wan im ragihandinê Tirkiyekî de ti ti daxuyanî nedane ser vê meseleya. Em werine warê Girê Spî yanî Girê Spî de Duh bi şev tam saet yek bi şev bû. Yanî êrîşeke nenas çêbû li ser nuqtakê eskerî Artêşa Niştimanî Sûriyê de di di dewarê dewarê Alê de yanî em bi erebî wira dibêjin dewarê Elem wek we di rapora xwe de gotiye. Di encamê de tiştekî yanî ti zirarê xwe zirar ne yanî zirarê kes tê de mirî. Ya kesê birîndar tune ne li warê ew ê de li ser vî warî ku di hundirî ew ê de dibe. Lê merî kane bibêje yanî vî tiştî girê de ew şerê ku di orta grûpên çekdarê di hundirî Til Ebyedê de dibe merî kane wî tiştî bi wir de girê de yanî. Li ser mesela Eyn Îsê em hûn dengê min dibîsin? Belê kak Pîrkal, lê pirsa herî girîng di vir de di demeke em bêjin heftiyekê de çêbûye, deh roj çênebûne, berdewam teqîn, şer û pevçûn li Kobanê, li Girê Spî û bi taybetî di nava çekdaran de pirsa herî sereke ango kêşa herî sereke navbera çekdaran de çi ye da ku bi vî awayî rûbirûyê hev dibin û kuştî û birîndar jî ji wan dikevin. Di heman demê de rêgirîkirina bêjin dewriyên hevbeşên Rûsî-Amerîkî ji aliyê welatiyan ve bi çi rengekî Rûsî ew lê dinerin. Yanî. Ez pirsa we gîş negîşt min lê ez ê ku pirsa we ez dibim belkî li ser grûpên çekdarê hêzirê û şerê Nakokiyên navbera we de kak Pîrkan, nakokiyên ku navbera grûpên çekdar de ku niha Serêkanî û Girêspî hene û her wiha ev rêgirîkirina dewriyan ji aliyê xelkê ve li Rûsya dewriyên hevbeş ên Rûsî-Tirkî û di heman demê de teqîn û ev teqînên ku çêdibin nava Kobanê û deverên Kurdî. Yanî ew bi xwe grûpên çekdar çêkirina wan binêre, ew çêkirina wan yek Feyleq Rehman e û yek ji hinek ji Ghûtê ne û hinek ji ji Îdlibê ne, hinek ji Helebê ne, hinek ji yanî ew grûpana ji ji Sûriyê bajarê Sûriyê giştî ne. Îcar ew rejîma Sûriyê çend 50 salî yanî ew nezra unsurî di hundirê menatiqiyê, nezra menatiqiyê li cem piyan çand. Ve îro yanî ew grûpên çekdar îro ku gava şer dibe yanî ez tiştê wilo li ser pir disekinim. Ew grûpane şerê û tiştê di orta wan de dibe, grûpek dibe vaye ji Helebê ne, vaye ji Humsê ne, vaye ji vê derê ne ew Û nakokiya di hundirê wan de li ser vê tiştî ye pir. Yê didiya nakokiya di orta wan de yanî ê ku ê ku para didin wan, ê mumewilê wan meselen kî mumewilê wan in, mumewilê wan gava ku li hev nekin ew jî li hev nakin li erdê yanî nakokiya wan va ye. Lê tiştê ku li ser mesela Kobanê û ew dewriya Rûsî û Tirkî ku li gundê Kobanê gundê li ser sînorê hatin ew kirin. Yanî wê dewrê teban wê dewrê cî xwe yanî rê dixwestin riya xwe temam bikin riya xwe temam nekir derbas nebû yanî ji ber milet ew riya xwe kiriye. Yek jê yê ku sînaryoyê min gotî yanî li ser hîro red fi'la yanî ku li ser ew e bûyî gor milet dibêje yanî îro va tiştê ku li teqîna ku li ew e bûyî li Kobanê bûyî saet sê ew belkî red li ser vê ye jî. Sînaryoyê didiya jî min got li ser rewşa yanî hundirê Esed û Mesedê xwe da yanî. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanî ku tê bi min re bûyî gelek spas.